پێنگاوا ڕزگارکردنا باژارê Reqayê got di şeşîmeha Hezêranê de hatibû destpêkirin bi hemû leza xwe dewam dike. Li navenda bajêr, şer û pevçûnên giran di navber çekdarên Daişê û şervanên Hesedê de rû didin. Di vê çarçovê de ji şeva borî de ta amedkirina vê raporê di encama şerê giran de 15 çekdarên Daişê hatin kuştin. û li derdora parka navenda bajêr jî şerên dijwar diqewmin. Cebha Bakurî Reqa hat vekirin. Hevalê melwê derê ketin hereketê. Qasî ku ketin hereketê kanibûn depoyê genim û aş her du bargehên navendî li wê deverê rizgar bigirana jî şinda derketin dewrê taxên derdor wekû Rimêla wekû Endulus û Togaya hevde hat rizgarkirin. Niha deverên ku şer lê dewam dike nexweşxaneya Netewî yan an gotê gotin Meşfa Wetanî û stadyoma futbolê di Orta Reqê de parka Heftê Nîsanê li we deverana hinek parçeyên kolana Tel Abyad li wir şer dewam dike bi dijwarî dewam dike. Berpirsê navenda ragihandinê ya Hesedê Mustafa Balî ji dengê Amerîka ra dazanîn gobîtirî ji sedî heştê ji bajarê Reqayê ta niha hatiye rizgarkirin û pêşketin berdewam e. Balî diyar kir got sedema lawazbûnê ew e got çekdarên Daişê sîvîlan wekî mertal bikartînin herwiha her kolan û avahî de mayîn danîne. Em karin bêjin niha sedî heştê ji Reqa rizgarkiriye sedî bîst jî qadekî şer li navberî hêzên me û çeteyên Daişê de. Yanî me berê gotiye di çarçoveyê mehekê de wê Reqa eger tiştekî sürprîz dernekeve wê Reqa rizgarkirî bêye. Piştî goçekdarên Daişê di navenda bajarê Reqayê de asîman û tir rêkin derketina wan neman, çekdaran li aliyê rojhilatî bajêr sizme kirin. Di encam de li taxên Meşlek, Sînaa û Reqayê Semra şer û pevçûnên giran rû didin. û li gorî agahiyên got ji nava enîyên şer me wergirtin, got şervanên Hesedê ji bo paqijkirina çekdaran niha her sê taxan operasyon dikin. Diyara got bajarê Reqayê ber bi rizgarkirinê ve diçe û hemû hewldanên çekdarên Daişê got xwe xelas bikin vala derdikevin. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarê Reqayê.